Salane 5 Xuzeyranê wek Roja Cîhanî ya Jîngehê dihête saxkirin. Piştî sala 1972 Netewên Yekgirtî ew rêkeft wek Roja Cîhanî ya Jîngehê diyar kirî. Netewên Yekgirtî di dûmahîk belavkirinê de bê helkefta wê rojê ku evro belav kiriye ragihandiye. Armanc jê diyarkirina 5 Xuzeyranê wek Roja Cîhanî ya Jîngehê gaziyeke bo cîhanê bo nûtirîn guhrankariyan di siyaset û pêngav û bijardeyên berdest de bo jiyaneka êmin û saxlem li ser exterê me. Netewên Yekgirtî daxwazê li cîhanê diket, rêkarên parastina jîngeheka paqij û saxlem li ser extera erdî zêdetir berçav werbigirin. Me çi tiştek jî nîne ji bilî wî exterî, welatiyên me êken û ya li ser me pêtiviye bêparêzîn. Ji dirûşmê ji bilî erdî me çi dî nîne, dizivrît bo Korbenda Stockholm li sala 1972 ê ku tê de bernameya Netewên Yekgirtî bo jîngehê darêştiye, ew jî piştî derbasbûna pênc salan bi ser wan sê qeyranên rûbirûyî jîngeha erdî bûyn ku guhrankariyên seqay ne, ji navçûna cuda cuda ya bayolojî ye, herwesa berdewamiya rûbirûbûna extera erdî bê paşmayîkên mirovan. Li gorey dûmahîk raporta Netewên Yekgirtî li ser wan metirsiyên rûbirûyî jîngeha erdî dibin sê metirsî ne, Yek, bilindbûna pileyên germa erdî bi lezatiyeka zor, du, Ji navçûna berdewamiya cuda cuda ya zîndewerên ser erdî ku hatine terxankirin bi yek milyon cora. Pîsbûna jîngeha erdî bi astekê metirsîdar li jîngeha hişkatî û seqanasî. Netewên Yekgirtî giringiya vê rojê weko pêngavekê danaye bo kêmkirina pileyên germiya erdî bo 1.5 pileyan. Tekî diketin divê derdana gazên jehrawî bihête kêmkirin, bê corekî heta sala 2003 derdana wan gazên jehrawî bigehîte nîviya ewan û kehey û têkraya 1.6 ya erdî em bi kar diînîn bo parastina jiyana xwe. Sîstemê jîngeha nûke harîkariya me naket bo bi cih înana daxwaziyên me. Nêzîkî du li ser sêya jiyana me girêdayî bê çalakiyên derdana gaza jehrawiyan ku egerê pengiyana germê ye. Vekolînên zanistî behs ji wê çendê dikin. Guhrankarî dê reftaran de û şêwazê jiyana me de dişêtin heta sala 2050yê rêjeya derdana gaza jehrawî ji 40 ji sedê bo 70 ji sedê kêm biket.